پارتیا دموکراتا کردستان سوریا شوتاندنا اوفیسا خویا لباجاری حامودی بتوندی شرمزار کر و راگهاند که آلیگرین پیده دبر و کریاره دبر پرسن او تکس کر که کریارین واسامه و انا کسی جتی کشینا جبو گلیمه و پرسانه تویی دور نخه. ده روژا سیشمی پولیت بیرویا پارتیا دموکراتا کردستان سوریا دا خویانی یک بلاف کر و تیده شوتاندنا اوفیسا خویا لباجاری حامودی شرمزار کر و راگهاند که آلیگرین پیده بر پرسه وان کریارانه. PDK-Sê daxuyaniya xwe de ragihand ku alîgirên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Kuropên Çekdariyên bi ser ve bi navên xwe yên cuda cuda lê dijî kadir û alîgir û ofîsên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û NKSê kiryarên xwe yên terorî berdewam dikin. Di daxuyaniya Polîtbîroya PDK-Sê de hate eşkerekirin ku roja 23 tebaxa 2021 nîvê şevê Ofîsa Partiya me li bajarê Amûdê rastî êrişî hat û bi mazotê hat şewtandin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got, bêguman armanca kiryarên bi vî rengî yên dijminane yên lê dijî civaka me û kiryarên beriya niha yên terorî ji bo belavkirina tirsê li nava civaka Kurdî de. Te ku desthalata xwe bi ser civakê de ferz bikin ku rewş û şert û mercên gelê me divê qonaxa hestiyar de lê berçav nagirin. و ev kiryar ji bo wê yekê ku têkçûna xwe ya siyasî û îdarî ewlehî bi nixwînin û wan dabikin. Her wiha di daxuyaniyê de PDK-Sê got ku em kiryarên bi vî rengî yên tirsandinê şermezar dikin û tekez dikin ku kiryarên wiha me û NKSê ji têkoşîna ji bo gelê me û pirsana teweyî dor naxe. Di dawiya daxuyaniya xwe de Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tekez kir ku armanckirina PDK-Sê û NKSê armanckirina têkoşîna netewa Kurd e. Ku NKSê nûneratiya Kurdên Sûriyê de civîn û konferans û rûniştinên navdewletî de dike. Her wiha, ev kiryarên bi vî rengî armanca hewlên ji bo yekrêzî û yeknerîn û helwestê navmala Kurdî jî dike.